بووی بەڵێ بەڕێزان و کۆماژەمان پێکرد ئەمڕۆ ڕۆژی جیهانی زمانی دایکە و لە سەرجەم شار و شارۆچکەکان و سەرجەم وڵاتانی جیهاندا ئەم ڕۆژە بە چەندین چالاکی یاد دەکرێتەوە. دیارە لە ئامەدی کوردستانی تورکیاش بە هەمان شێوە چەند چالاکیەک بە هۆی ڕۆژی جیهانی زمانی دایکەوە بەڕێوە دەچێت. دەچینە لای پامنێرمان سێفدا کاپڵان. سێفدا ئەم کاتت باش پێمان بڵێ لە ڕۆژی جیهانی زمانی دایکدا لە ئامەدی کوردستانی تورکیا ئەو یادە چۆن بەڕێوە دەچێت و پرسی زمانی کوردی لە کوردستانی تورکیا بەکوێ گەیشتووە؟ بەڵێ وەکی تێجیانی زمان کو ئیرۆ 21 سباتی ڕۆژە زمانی زیکماکیە لە تەوایە جیهانê ev roj wekî cejnekê tê pîrozkirin lê Tirkî jî bi taybet jî gelê Kurd ev roja pîroz dikin û lewra tê zanin ku li Tirkiyeyê ev demek dirêje ku zimanê Kurdî nebûye fermî a aliyê perwerdehiyê ve ji ber wê yekê jî hin sazî û dezgehên sivîl jî û her wiha tevgerên sivîl jî hin çalakiya berê îro li darxistin lewra îro qedexeya derketina çûyûna hatînê heye ji ber rewşa koronayê lê belê çalakî ji ser onlineê berdewam dikin her wiha sibe û dusbe jî hin çalakî ew ê berdewam bike. Dixwazim hinek behsa van çalakiya bikim di destpêkê de platforma ziman û tora zimanê Kurdî û çandî pêk ve kampanyayekê dabûn dest pêkirin. Heman demî de tevgera Hezkurt jî nameyekî ji bo UNESCO'yê rê kir her wiha ew alfabeyên yani wek kartên alfabeyên Kurdî li ser heye ew jî li welatiyan belav kirin. Niha jî pêwîrdarên vê hereketê tevgerê Hezkurdê birêz Barış Celalî li gel me ye. Ez dixwazim em hinekî jê zanyarî zêdetir werbigirin lewra we nameyekê pir girîng ji bo UNESCO'yê nivîsandiye. Divê nameyê de we çi peyam gihandiye hûn çi dixwazin gelin? Destpêkê ez spasiya hemî medya Kurdî dikim ku duwarê zimîn da pir hestiyar tev digerin û taybet jî kanala Kurdistan TV spasiya hemî xebatkarê wê dikim û her wiha wiha dibêjim roja 21 Sîbatê zimanê dayikê cîhanî tevahî milletê ku zimanê wan qedexeya bindest e li wan û taybet jî milletê Kurd pîroz be. Rast e wek hemî alem dizane ku zimanê Kurdî li Tirkiyeyê ne zimanê yasayî yani di yasaya makazagona Tirkiye de cî digire ne jî diwarê perwerdeyê de tu em bêjin fermiyetek tuneye tiştên sembolîk hene bes tenê ew ji bo milletê Kurd yani dijî derve yani lobiya di nav qadên navdewletî de bêje ev derfet heye bes bi giştî qedexe hin berdewam dike ji ber ku li kolanan gelek hemwalatiyên Kurd yani nikarin Kurdî peyvin bo wê yekê em dixwazin meseleya ziman ji siyasetê dûr bixin ji ber ku rewşa Kurda diyar e diwarê îdeolojîk û hezrî da pevçûn di nava hev de ne wek nikarin warin ser maseyekî bo wê me tevgera Hezkurdê bi zava Hezkurdê me damez ra tenê bi civanan taybet û keçan û kesên medenî pêk û ji xwe tevgera me jî tevgereke medeniye e sivîl e û ji ber çi heya ku em wek netewa wek millet daxwaza zimanê xwe nekin mixabin partî û cemaatên awilê Kurda ji xwe ê sîstemê ê dewletê jî di vî warî de heya roja îrûn gavek navîtîne bo wê yekê yek em dixwazin hişmendiya zimîn bidin milletê xwe da ku zimanê xwe daxwaz bikin ya herî girîng ji bo netewa Kurd ew e ku vê rewşê ne wek pirsgirêkeke navxwî a Tirkiye bibîne eva pirsgirêka milletê Kurd e û dibe qadên navdewletî de jî ev bibe rojev bo wê yekê bila bê zanîn cara yekî ye ne wek partî rêxistin an jî kesayet an jî sazî wek milletê Kurd ji ber ku em însiyatîfeke sivîlin wek milletê Kurd em serî li UNESCO'yê didin bo çi ji ber ku hejdê berfanbara 1992 da biryarek dan UNESCO'yê got di wê warê da hêjmara wê jî 47 xêz 135 dibêje ku di wê biryarê de hatiye girtin dibêje ku her kes an jî netewe kêm netewe kêm ayîne daxwaz hem dikare wek şexs kes hem jî dixwaze wek civat bi giştî daxwaza mafê zimanê xwe û ya perwerdê ji ew dewletê ku lê dijî bike û ew dewlet jî mecbûr e wê erkê pêk bîne. Yani berî nawe ragand bû ku yani
hün daxwaz ji UNESCO'ya dikin ku ji bo eşkere ji bo devleta Türkiye bangawaziyekê bike ku astengiya li ber zimêna Kurdî bêra kirin. Yani ew bangawazî min ji kîjan alî dixwaz? من جی به وی وگری ده پرسه که گلک باش بسپاسیا و دکم نود و دودیان ده اف برگر هات یستاندن یعنی هر کسک او انجی کومک دکاره جوی دولتی بخوازه کو پرورده زمانی کردی بید و تشتی که پیکانو که کو ترکیه یک جوان دولتی کو یونسکو دامزراندن اندامه ویه Türkiye ji kar û erkê xwe duwarê zimên da pêkinayîne bes lê em dixwazin UNESCO hişyar bikin ku evî hevkarê xwe hişyar bikin bira qedexeyên li ser zimanê Kurdî rabike û vêya bi eşkerê ji raya giştî a cîhanê re deklare bike eşkere bike. Baş, zor spas dikim ji bo beşdarbûna we. Ez spas kanala dikim dibare dibêjim divî warî da kar û barê zimanê Kurdî da medya Kurdî bi rastî barekî geran li ser spas bo hemî we. زۆر سپاس دکن ji bo mêvanê xwe wekî me anî ziman ku tevgera hez Kurd ji bo sê rojê dişî çalakiyên xwe yên kartên alfabeya Kurdî li ser heye hejmara Kurdî li ser heye ew ê ji bo zarokên Bakurê Kurdistanê belav bikin. بەڵێ سێفدا سوپاس بۆ تۆ و سوپاس بۆ میوانەکەت کە ڕاستەوخۆ لە ئامادی کوردستانی تورکیا و لەگەڵمان نبووی